Hûn tev de bi xêr û xweşî hatin vê bernama me, vê weşaneha zindî, êvara we bi xêr û xweşî be înşellah. Xweda Teala xêra we tev de qebûl bike. Gelê temaşevana ku hûn li vê weşaneha zindî dîsa li van ayetê pîroz ê Qur'ana Kerîm, Kîtaba Rabbê Hinek heval Li ser mesengirê li min digerin, êdî got li min digerin weşan qut dibe. Ez ji wan hevala hêvîdar im ku înşallah haya wa jê hebe ku li min negerin. Xwe Teala xêra we qebûl bike. Ez bawer im ku Pê nizanin ku ez weşana zindî de me, loma li min digerin. Gelê temaşevan hê ku me dest pê nekiriya. Bila dîsa xêra we bê parvekirina em çê bikin. Ji hevalê xwe re bişênin. Gelê temaşevan ez gelek cara vê daxwaziyê ji we dikim vêga hûn bê hema ji me dixwaze ku em parve bikin. Belê çiqa hûn parve bikin wê zêdetir înşallah temaşevan zêde bin xêra we jî înşallah pê kevin. Belê gelê temaşevanan. Bila îşev reqora parvekirina bila were derbaskirin û şikandin. Em hêvîdar in ku înşallah ev weşana me ya îşev wê ji hemû weşanê bihûrî zêdetir yê were parvekirin. Niha 78 heb bûne 80 kes li me temaşe dikin. Gelê te 80 kes hema her yekî ji xêra xwe hûn parve bikin. Ava wê du qat sê qat bibe. Em hêvîdar in ku înşallah hûn ê dest pê bikin. Gelek hevala selam daya gotina Esselamu aleykum selam dana em jî ji war dibe we aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekat. Hûn tev de bi xêr û xweşî hatin. Elhamdulillah va zêde dibe. Temaşevan zêde dibin. Hê jî bila parvekirin çêbibin. Gelê temaşevanan parvekirinê xwe zêde bikin. Bi rastî gelê temaşevanan ev parvekirin Wata ku li wê dirê parvekirina di mesengirê de ji hevala, şiyandina ji hevala re heye û parvekirina li ser profîlê xwe yanî di Facebooka xwe de wilo heye. Êdî ya ku hûn di Facebookê de hûn bela bikin çêtir e ji. Hinek li ser mesengirê li min geriyan. Hûn hûn di grûba hûn. Ew li min digerin. Ez digirim, ew digerin. Ez nema çi bikim. Li qusurê nemêzêne weşana zindî wilo qut dibe. Hinek li ser mesengirê li min digerin. Grûbek çêkirine bi hev re civatekê dikin. Li min digerin dixwazin ku ez jî têkevime nav wê civatê de. Lê belê bila li qusurê nemêzênin ez di weşana zindî de me. Belê. Bila xêra we bê. Sûretê Hec ayeta 60 ayeta 56. Sûretê Hec ayeta 56 û 57 û inşallah berdewam em ê bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. El mulku yewmeizin lillahi. Mulk Di vê rojê de yanî roja qiyametê Xwedê Teala dibê di roja qiyametê de mulk hey ji Allah re ye ne ji ti kesî dî re ye. Ana li vê dinyayê jî ji xwe dîsa welîllahî mulku semawatî wel erdî mulkiyeta erd û asîmana hey ji Allah re ye ne ji ti kesî dî re ye. Lê belê li vê dinyayê hinek dawa mulk dikin. Yanî mulk mulkê Xweda ye, erd erda Xwedê ye lê li ser erda Xwedê Dawa serokatî û mezinatiyê dikin, qanûnê Allah ji ser erda Xwedê îptal dikin, radikin û qanûnê xwe yî beşerî dikine şûna qanûnê Allah ê Rebbil Alemîn de, yanî weke ku dawa mulk dikin. Yanî weke ku bê ev der mulkê me ye. Ma Firewnê Misrê nedigot, Eleyse lî mulku Misr? Wa hazihil enharu tecrî min tehtî. Digot ma milkiyeta Misrê, ma milkê Misrê ne di bin destê min de ya û van robar û çem û kehniyê got di bin milkiyeta min re diherikin di bin qesr û qonaxê. Yan jî filan kesê bes xwediyê filan deverê me, bêvan deverê me. Di dinyayê de hinek dawa milk dikin lê roja qiyametê êdî milk Ji Allah tenê rê kes nikarê xwe dibere bike. Di roja qiyametê de mulk yê Allah e û yehkumu beynehum Allah wê di nav însana de hukum bike, hek, hakimtiyê wê bike. Yanî wê mislimana û kafira wê ji veqetênê. Kî li ser rastiyê ye, kî li ser dalaletê ye, kî li ser riya heq e, kî li ser riya batil û pûç e, wê Allah wa ji veqetênê wê hukm navbera wa de bike. Êdî heçîka fellezîne amenû, heçîka wanê ku îman û bawerî anîn bi kîtabê Xuda, bi pêxemberê Xuda, bi roja qiyametê, bi qanûn û nîzam û şerîeta Xwedê Teala ê ku bawerî anîbin û emîlû salîhatî û emelê salih kiribin, tiştê qenc û baş kiribin. Emelê salih çi ye? Çiqa tişta ku Xuda û pêxember gotibê qenc e. Ew qenc e. Çiqa tişta ku Xuda û pêxember gotibê ew pîs e, ew ya ew tişt pîs e. Emelê salih yanî tişta ku menfîeta wê ji dinya û axiretê re heye û Xwedê û pêxember izn û destûr pê daye. Ha kesê ku îman û bawerî anîbin bi kîtaba Xuda, bi pêxemberê Xuda, bi roja qiyametê, bi melaîketa, bi helalê Xwedê helal qebûl kiribê, heramê Xwedê heram qebûl kiribê û emel û karê salih û qenc û baş kiribin, ha vanê wilo fî cennatin neîm, di wan bax û bexçê xweyî nîmet de ne. Cennat, bax û bexçeyê ku en neîm xwedî nîmet in. Yanî di wan bax û baxça de her texlîtê nîmeta hene. Naxwe kî wê di cenneta de bê, di nav wa bax û baxça de bê, ê ku di dinyayê de îman û bawerî bi kîtab û pêxemberê Xuda anîbin, pêxemberê wî yê dawiyê Muhammed pêxember aleyhîsselatu weselam û kîtaba wî yê dawiyê Qur'ana Kerîm bawer kiribin û hemû kîtabê beriya Qur'anê jî, hemû pêxemberê beriya Muhammed pêxember jî hemû pêxember qebûl kiribin. Û emelê salih kiribin ha ew ê di bax û baxça de bin. Lê wellezîne keferû lê heçî wanê kafir ê ku di dinyayê de kafir bûne yanî îman û baweriyê bi Allah, bi kîtaba Allah, bi pêxemberê Allah, bi roja qiyametê bawerî nanîbin, înkar kiribin, bûbine kafir yanî kafirtî mane yanî înkar kiribin. We kezzebû bi ayatîna û ayetê me li virê qulban dibin. Yanî ev kîtaba me qebûl nekiribê li virê qulban dibin. Feulaîke lehum ezabun muhîn. Ha ji vanê wilo re, a vanê wilo ji wa re ezabekî riswaker, ezabekî ku wa rezîl û riswa bike, wa pîs û rezîl bike. Ha ezabekî wilo dijwar ji wa re heye bi sebeb wê kufra wa. Ava Xwedê Teala di vê ayetê de eşkere eşkere ji me re dibêje çi? Dibê ê ku bi ayetê me kafir bûne, pêxemberê me qebûl nekiriye, ayetê me li virê qulibandiye, avana ji wa re ezab heye. Ê ka êdî gelî misilmanan Çêdibe ku êdî em rabin ji yekî kafir re ku ser kafirtiya xwe bimirê. Çêdibe ku em ji wî kafir re bêjin rehma Xwedê lê bê. Wê herê cennetê, kafir jî wê çine cennetê. Yaw Xwedê Teala di vê Quranê de dibê kafir naçine cennetê. Dibê vanê ku kafir bûne û ayetê me li virê qulibandine, dibê ji wan re ezabekî dijwar û riswaker û rezîlker heye. Ê çawa êdî Yekî kafir ku ayetên Xuda li virê qulibandibê û henek û tinazê xwe bi ayetê Rebbil Alemîn kiribê û îman û baweriya wî bi Xuda û pêxember ê dawiyê û bi kîtaba dawiyê nebê. Çawa êdî wextê ku bimirê em ê bê rehma Xwedê lê bê cihê wî cennet bê. Gelek care di va fesbûka de em dibînin yanî di sayfê yanî fesbûkê misilmana de ê ku dibê em misilman in ji xwe ve. Yekî eşkere eşkere neyarê îslamê ku neyartî bi îslamê re kiriya dimirê fotrafê wî tavêjine ser wê sayfê wê fesbûka xwe û dibê wele filan kes çiwe bel dirovaniya Xwedê û çiwe gihaye rehma Xwedê lê bê û cihê wî cennet bê û êdî em misliman jî di binê wî fotrafî de yorum û şîroveya dikin dibê Xwedê rehma xwe lê ke cihê wî cennet bê. Yaw îman û bawerî bi wî Allahî, bi wê kîtaba wî, pêxemberê wî naniya. Baweriya wî pê nîna, Xwe Teala dibê vanê wilo cehennem ji wan re heye, bê na wela Xwedê rehma xwe lê kê. Ê gelê misilmanan hûn vî tiştî çawa dibêjin? Bi hezara ayetê wilo di Quranê de hene got bê kafir ku li ser kufra xwe bimirê, îmanê û baweriyê neanîbê û bimirê, cehennem e cihê wî.